Ez ê niha yekser biçime cem kurê tekane yê wê malbatê ku ji vê komkujiyê rizgar bûye, ji ber ku ne li mal bû rizgar bûye, Çetîn Dedeoğulları ji Konyayê li gel min e. Kekê Çetîn dem baş, tu bi xêr hatî Rûdawê. Dem baş. Belê, careke din serê te sax be ji ber ku pênc saliya qirkirina malbata te bû. Serê te sax be, temendirêj bî înşallah. Ev biryar berê berî ku malbata te were qetilkirin, tiştekî wiha ji aliyê şaredariyê ve ji we re hatibû gotin yan nû ye? Eva nû ye, Xwedê ji we razî be boy serxwedê. Eva du hefte berî wî muxtar re kaxiz şandine. Ez hatim Konyayê boy yıl dönümüya malbava min. Belê. Ez çûm belediyê min got eva kaxiza çi ye? Belediye memur min nas nake. Memur min re dibêje dibêje ez jî nizanim yanî Büyükşehir Belediyesi çima eva Wî derê rê çê dike. Min got boy çi ye? Dibêje wî derê xanîkê heye sorûnî ye. Min got hele kîjan xanî sorûnî ye? Hele wîya nîşanê min de. Xaniya xaniya mala bavê min nîşanê min dide. Dibêje ev xaniya sorûnî ye. Loma hetanî nîvê soqaqê çiçe rê genişletmiş bikin. Ama arse giş kildane. Belê. Ez çûm cem işte min plan plankî çêkiriye ez çûm cem wî min got te çima plana eva a çêkir yanî rê dikarî dûz biherî qarşê mala me jî zêvîn e. Belê. Min got wa wî derê çima nebirçû got min re gotine tu ser milê rastê ve herî rê usa genişletmiş kî ki xanî ortalixê nemîne çabe Vî derê heft hev kuştin, ba xaniyê wan ji vî derê nesekinin. Yani tê wî manî zaten. Belê. Yanî derveyî mala we malên din jî li wê kolanê li wê cadê dikevine ber projeyê yan tenê mala we ye? Na na mala me tenê ye. Yanî wê dem wê demê proje tenê ji bo mala we derxistine. Aynen sadece sadece boy mala me derxistine proje. Başka başka mal mal tunin ve vî derê. Û rê bi rastî ew riya ku dixwazin fere bikin pêwîstî pê heye rê were ferekirin? Tiştekî wisa tune bûn yanî vî rê keyfî keyfî mezin dikin yanî vî derê zaten rê heye. Belê. Yani rê heye ama zaten qarşê Malbaba min zaten zêvî ye. Yanî dikarim wî derê da rê dûz bikin. Ama gerekî îlla xanî xanî yixmişkin diye rê vî yaliyê da mezin dikin. Dikarim yalê dinya da jî mezin bikin. Bes bi zanebûn dixwazin di aliyê we de mezin bikin ji bo ku ew xanî nemîne ji ber we kiriye muzexane. Aciz bûne xelkê wê deverê ji ber ku we ew mal kiriye muzexane? Yani zanin zanin em ez estetik liderê müzexane eşya meşey min hundur de min daha tam venekir ama zaten belediye zaten izin nade tiştekî ha ama sonuçta ama resmi müze nîne ama herkes dikare bê mêzekê hundur. Yani kes dengê xwe nake yani ama derî wî da polîs polîs heye 24 saeta disekine ama bê xude ye yani Wî derê xwe ra disekinin yanî. Belê, tê çi bike kekê Çetîn li hemberî vê qerarê eger ku cîbicî bikin û bi rastî wê malê xira bikin tê çi bikî? Vî malê yasal heqê min çi be zaten ez ê piş wî herim ama tiştekî wisa bikin yanî mala kurmanca heft hev vî derê kuştin mala wî vî derê nasekînin lê malê xira bikin ez ê jî cenazeyê xwe hildim biherim Qersê gişkî. Bira ev utanca ji wana re bisekine. Eger mal bê xerakirin tu dixwazî yanî mezelên xwişk û bira û dayik û bavê xwe ji wir rakî bibî. Tê bibî ku derê Qersê? Ez ê biherim Qersê, belê. Te ji şaredariyê re ev yek got? Min erê, erê min her kesî re got, hetanê heftekî qerara xwe da bê derbas nebin, ez ê ez ê ez ê vî îşê bikim en qisa sûreyê de. Û parêzerên we, awûqatên we çi dibêjin? We dawe vekiriye? Me dava dava vê kir, me itiraz kir. Em sonuca wî beklemiş dikin niha. Yani eva zaten keyfî keyfî hildane vî qerarê. Yani tiştekî ha nabe yani 30 salê vî derê rê heye we sirekî vendera îmar kirin we ça vî derê rê hesab nekirin. Zaten rê hebû. Yani aqlê we 5 sala şûn hate serê we ya da 10 sala şûn hate serê we hûn vî rêyê genişletmişkin. Daxwaza belê belê kekê Çetîn daxwaza te ji xelkê çi ye ji raya giştî çi ye? Yani vî derê vî derê zaten katliamek bû yani bira xelk gerekî yani ayaklenmiş bin yani vî derê vî derê heft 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 meriv mirin sê xuşkê min diya min bavê min du birayê min mirin yani Katil şandin vî derê boy sadece kurmancın diye katletmiş kirin vî derê. Yani gerekî kurmanc yani ayaklanmış min yani gerekî kurmanc yani protesto bikin vî işî. Gelekî spas birêz Çetîn Dedeoğulları kurê malbata Dedeoğulları tu ji Konyayê mêvanê me bû zor zor spas.